روژا شەمیە یەکێ مەها 11 رێڤەبەریya Xweser ya ku ji aliyê PYD û hevalbendên wên ve hatibû ragihandin Rojavayê Kurdistanê ragihand cîbicîkirina yasaya leşkeriya neçar li parêzgeha Hesekê û beyannamek divê derbarê de derxist. Herûha bang li hemû aliyan kir ku alîkar bin û zanyariyan bidin wan. Ku roja yekşemê dest bi belavkirina agadariyan kirin. Beyannamê tekez kir ku erkê berevaniyê erkê hemû beşên civakê ye û dariyê têde bike. Dema borî de egelek mal ji kesekî kirin qurbanî ji bo azadiya me. Dema hestiyar de divê em bibin beşek ji aliyê ya ku dilsoziya xwe bi berevanîkirina gelên navçeyê de isbat kiriye. Yasa dibêje ku her malbatek dive kesekî pêşkêş bike ji bo beşdar bibe di erkê berevaniyê de. Di dirêjehiya 6 mehan de ji temenê 18 ta 30 salan û moleta heftiyekî daye wan ji bo tevlî wan bibin. Berîniha jî bi hezaran xort ji aliyê vê rêveberiyê ve hatibûn girtin û bi neçarî li ser peymanekî imzekiribûn. Ev beyanname piştî imzekirina rêkeftina Duhokê ya ku gelê Kurd bi tevahî geşbîn kir bi Yekîtiya Kurdan û bê ku vegere tu aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistan. Sekreterê Partiya Dîmokratiya Kurdistan Sûriye Suud el-Mella bang li civata dîmokratîk tevdem kir ku ji vê biryarê vegere û bi bendê ku di rêkeftina Duhokê de hatibûn pabend be. û hêjaya gotinê ku Encûmena Niştimaniya Kurd di beyannameyekî de biryara leşkeriya neçar ya ku ji aliyê rêveberiya demkî ve hatibû ragihandin red kiribû û bi tundî rexne kiribû. Ji ber ku koçberiyê zêde dike û bi vê yekê navçe ji nişteciyên xwe vala dibe û dîmografiya navçeyê tê guhertin û wek gefeka mezin li ser ewlehiya Kurdî ya netewî dibîne. Herûha perçebûnê û dûrbûnê di nav tevgera Kurdî li Sûriyê zêde dike. Ji bo bernama Ark, Menal Mihemed.